Wan kuf û hinguftiya ku hingufê hebin, yek ji wan jî ev e ku yanî gere mesleka wan a mêr û jina wek hev be. Wek hev nîn be yanî xwediyê mesela ê ku qîca wî ê ku bavê wê mesela xwediyê sinetekî em bêjin Öğretmen e ya. Doktor e. Ê dinêka jî bavê wê çofçî ye. Tamam. Aviya diviya jî miraeta vê hirfetê jî tê kirin. Belê. Fesahibu hirfetin denîetîn leyse kuf leyse kuf'u erfe'e minhu. Ew deng ji ba te Leyse kuf'e erfe'e minhu. Seyda tu karî wî derî bigirî? Kerem ke. A wisa derî bigire bira dengê wan neyê ziman. We ew fesahibu hirfetin deniyetîn leyse kuf'u erfe'e minhu. Ne hingufe ji bona yekî. Leyse kuf'e. Ha leyse kuf'e erfe'e minhu. Ne hingufe ji bona yekî ku hîrfeta wî. Mesleka wî ji wî a wî bilindtir e. Bilindtir e. Mesela feke. Belê. Mesleka wî ya yanî şereflî meslekekî a neka jî nava xelqê de yanî ki lê nere çavê heqî dikê lê. Belê. Fekena fekenasun we hucamun we we harîsun yanî yekî çopçî ya yekî ku hecama li xelqê dixe ya yekî nobetê digire we ya şivan e we qiyemî hemamîn. We harîsun jî bêje. We harîsun yanî me got nobetçî ye ez zonan bekçî ye bekçî. We raîn ya şivan e we qiyemî hemamîn ya jî li ber hemamê ye. Leyse av ya kuf. Qiyemî hemam ê bi hemam paqij dike agir pê dixe. Agirê pê dixe? Lê agirê hemamê pê. Ez zonan evê ku qiyem yanî evê ku te te îş mişê wê de düzelmiş dika. Belê. Erê. Niha weke îro doğalgaz qey hebû, ceryan hebû, çi bû? Agir hemamê paqij dike, agir pê dixe, hemamê germ dike, pişta xelkê miz dide, efûrin berzikê wan temîz dike, jê dike. Belê belê. Belê. Ev ev leyse kuf'e bintî xeyatîn. Ev ya ne hunguf e ji bona qîza terziyekê re. Wela xeyatun wela xeyatun binte tacirîn. Û yekî terzî jî ne hungufê qîza tucarekî ye. Ew bezazîn ya qîza yekî ku malê metrê difiroşe. Wela hima. Rastî. E. Îca tucar û bezaz jî ne hunguf in Bînte alimîn we qadîn, ji bo qîza alim û qadî kira. Nezaren lil urfî fî zalîke, meriv indî bi vî newayî li urfê dinêre ku yek ji yekî hûn ema îro. Urf olarak, urf olarak yanî çiqat zengîn be, tucar be û ji te re bêjim û tacir be, Balê metrê bifroşe çimke jî denga qîza alimê nîne. Belê Seyda wisa ye ema îro îro kes viya dîqat nake yanî a îro te dî hema dilê dilê kê bikeve kê indî dixwazî bira mirtiv be jî qîza alimekî ya qîza şêxekî jî diçe pê re dizewce belê. Sorin dîsa duan daye. Çimkî çima sorin bi wan re viya ji te re bêjim. Çimkî ew terbiya dînî kesê nedaye ewladê. Belê. Xweş. Wel esah enne el yesare la yu'teberu. Yanî zengînbûn nayê îtîbarkirin. Yanî ew yanî ew kî di hingufiyetê de Nayê dîqatkirin. Yanî ew nayê qebûlkirin. Dereca wî nayê değerlendirmişkirin. Eh, nayê qebûlkirin belê. Çima lî ennel male gadirun we rayihun. Mal diçe û we rayihun yanî nasekin ha. Gadir û rayih ji xwe yek in. Gadin diçe we rayihun tê. Diçe tê. Îro zengîn e sibê feqîr e, îro feqîr e sibê zengîn e. Belê. Wela yeftexiru bihi ehlul muruati wel besairi. Wela yeftexiru bihi ehlul muruati wel basair. Ev ê însanê xwî murwet, xwî şeref, xwî qedir bi mal îftîxarê nakin. Wel basairî ev ê xwî eqil, melin. We sanî, qismê di diya, yu'teberu. Li qarşî Esehê gotiye mal jî îro zengînî a îro ye ha. Zengînî ji her berê her tiştî ye. Hema divê ku zengîn be min bidê kê. Özellikle pîrek. Hema divê ku wextê ku tê dixwazin divê çi îşî dike? Ku vê memûr e ya doxtor e ya kurê tucarekî ye ya kurê fabrîkatorkî ye tamam. Hindî hema bira reş be beş be didê kê. Wela sira kes bi tucar û bi filan bi van yanî bi şexsiyetê didin şexsiyetê nadine Wela Seyda Wela Seyda evê ku mal rîayet dikin pir in. Ez ji te re bêjim. Min fehm nekir. Yanî mirik dibêje zengîn e, bavê wî zengîn e, sibê wî qetî ne tiştî nade kê. Ez ê çima qîza xwe min bê kê. Ama öğretmen be dibê ji xwe maaşkê xwe bisîne xwe îdare bike. Aferin. Îşte didin mal ha, didin mal. Nadin şexsiyetê ha. Yu'teberu, ev ya tê î'tîbarkirin çima li'ennehu îzâ kâne mu'siren. He? Didin meslekê. Meslek jî ne meslek jî mal e. Yanlış ya. Li'ennehu em herin. Te mal da kurê xwe, kurê te Allah qorusun ket riya xerab mal tev xwe pay kir. Tê çi bikî? Ez olam. Eger ji qîzê re nabe ser, nabe sîgorta bê. Ha mêrik memûr be ji qîzê re dibe sîgorta. Wala gelek gelek van evê ku hev berdidin tev pirê wan memûr in. Eyo ew e ji. Belê. Li'ennehu îza kane mu'siren wextê ku feqîr be tetederrere hiye bi nefeqetihi we bi edemî înfaqîhi alel weledî. Tetederreru. Li'ennehu îza kane mu'siren tetederreru. Ew wextê ku feqîr be mêrê wê, ev pîrek zirar dibîne bi nefeqê xwe û bi edem înfaq. Bi nefeqê mêrêk. Tamam. Û bi edem înfaqîhi alel weledî. Ê bise zilam. Û bi edem nifqandina vî însanî li ser zariyê, li ser kurê xwe jî, li ser sebiyê vê pîrikê, pîrekê jî nikare binifqîne. Ne kare wê xwe ke, ne kare zariyê wê xwe ke. Belê. Ve ela haza li ser viya qîle tê gotin yu'teberul yesaru bi qedril mehrî we nefeqetî. A li qîle gotiye çi? Li ser vî qewlê sanî gotiye. Tê qebûlkirin zengînî bi qederê mehrê Misrê. Û bi qederê nefeqê wê. Feyekûnu bihî ma kuf'e. A, bi van herdiyan ku ev însan zengîn be karibe mehra Misrayê bide û karibe nefeqeyê bide, dibe hûn kufa wî. Feyekûnu bihî ma bi herdiyan kuf'en li sahîbetil ulûfî. Ji bûna pîreka ku xwiyê ku xwiyê hezara ye ya jî meelûf e. Feyekûnu dibe zilam bihî ma Bi yesariyeta mehrê û nefeqê, kuf'en dibe deng li sahîbetü ulûfî ji bo wê jin û ya qîre xwediyê hezara ye. Ha, tamam. Wel asa, yanî yeterlî ya, hema ku nefeqa wî û mehra wî hebe, indî ev ya çiqas zengîn be jî ew jê re hinguf e. Wel asah ennehu la yekfî. Zalike, yanî mehr û nefeqe tenê yeterlî nîne. Çima? Li'enne nase esnaf in, însan sinif sinif in. Xeniyun û feqîrun we mutewesît in. Hinek zengîn in, hinek feqîr in, hinekî orta derece ne. We kullu sinifîn ekîfa'u. Her sinifekî zengîn ê zengîna, feqîr ê feqîra, mutewesît ê mutewesît. A gere wisa be. Ew dibin hin gufşa re. We în îxtelefetil meratîbu. A eger her çendî yanî di mutewesitê de jî em bêjin mertebeyê wan ji hev cihê ne yan dibe yanî a wela yu'teberu eyda el cemalu çawa me got yesartî. Ev ya îbarê bî da tekrar dikî? Ez wina we kullu sinifîn ekîfaun her sinifekî ew hingufin ji hev re xenî xenî feqîr feqîr mutewesit mutewesit we în îxtelefetil meratîbu çendî Ê mutewessit jî ew jî ji hev cihê ne. Mutewessitê pir ewk heye, mutewessitê zengîn heye, nêzî zengînî heye, mutewessitê. Mutewessitê kêm heye, orte heye, parî mutewessitê ziha û piran zêde heye. Ew tişkî nabe. Ama sê. Yanî sê sinif in însan di zengîniyê de jî sê sinif in. Belê. Wela yu'teberu eyde el cemalu ê ka cemal îro nayê rîayet kirin. Wela tê rîayet kirin. Cemal di pêşî her tiştî de ye. A. Hema divê ku xweşik be hindê dilê wî dikeve yekê. Çav bi çi ket dil ket yekê. Esas cemalul wechî mea qubhîn nufûsî ke qendîlin ala qebril mecûsî. Belê. Yanî qendîlkî lambakî denî ser qebra mecûsî ew îşiq tijê re faydekî heye na. Seydayê Seydayê Hecî Seyda Seydayê Hecî Fetah dibê dibê sûret perengî lê dil bi sergî. Neam yu'teberu îslamul abaî we kesretuhum fîhî. A ev ya tê rîayetkirin. Yanî ku bav û kalê wan musulman bin û pir di îslamê de mabin ev ya. Yanî mesela yek deh bavê di îslamê derbas bû, yek pênc bavê di îslamê derbas bû. Vana îhtîmal. Tê bîra te miştera got ku hinik bafila bin, hinik bafila bin ev ya jî dibe kêmasî te got na a dibe away belî bi wan. Belê. Ew ya derecekî wî heye. Tek de wî got ya dereceyî bêjim. Yanî yek, du, du, sê jî bibe enî îtîbar nayê. Belê. Femen esleme bi nefsihî, kî bi nefsa xwe musluman bû, leyse kuf'en limen leha ebewanîn ew selasetun fil îslamî. Yekê ku. Wemen esleme bi nefsihî ew musluman bûye, leyse kuf'en ne deng e limen leha ebewanî. Ji bûna ebewanî ew selasetun fil îslamî. Du bavê wê ya ew selasetun ya sê bavê wê fil îslamî Di îslamê de derbas kine denga wî nine. Tamam. We qîle innehu kuf'un la, qîlekî gotiye na ev îslamiyet ne hin guftiye ama li ba. Qîle gotiye yanî yekî ku musilman bibe denga evê ku di do sê bavê di îslamiyetê de derbas bîne denga wî ye. Qîlekî wisa gotiye ama gotina qîlê ne saxlem e. Erê. We men lehu ebewanun fil îslamî, kî di bavê wan Di îslamê de derbas bûbe, leyse kuf'en limen leha eşeretu abain fil îslamê. Îja dehê bavê jinikê di îslamê de derbas kirine, a ev ya ne hin gufe jê re. Ev ya di do di bavê wî ne, ev ya dehê bavê wî ne. We qîle innehu kuf'un leha, qîlê gotiye ku hin gufe, ew li gorî qewlê qîlê ye. Lienne el ebe es-salise bavê siya la yuzkeru fi te'rîfî Fela yelhequl aru bisebebîhî. Yanê mesela. Yanî ku di do ciddiya derbas bûn îndî kes behsa bavê siya bavê çara filana nake yanî ew êdî musulman e Belê belê. Wela sah enne enne ba'del xisalî la yuqabilu bi ba'dîn. Hinkî özellikan nayên yanî qarşilaştirmîşkirin bi hinka. Yanî mesela ew ê aha bêje Ku ev ya hinkî kêmasî tê de hebin, di vê de jî hinkî kêmasî di başxa özellikê de hebin. Her diya tu bidî ber hev ew wisa çênabe. Na. Mesela, Fela tuzewwicu selîmetun minel uyûbî denîeten bi meîbî nesîbî. Îbara dorî bixwîne. Ez ulan. Fela Fela tuzewwicu nîne? Fela tuzewwicu selîmetun. Fela yuzewwecu selîmetun minel uyûbî denîetun bi meîbî nesîb. Ez ulan. Fela ez ewa bixwînim. Îbarê min ewa ye. Fela tezewwece selîmeten minel uyûbî denîetun bi meîbî nesîbî. Ama ewa bixwînim nabe. Bir daha îbare bixwînim. Fela tezewwece. Fela tezewwece. A min tê ye. Tezewwece nabe nabe. Ha? Tezewwece jinik zewacê qebûl nîne. Fela yuzewwecu. Ha, Ya fela yuzewwecu. Fela yuzewwecu. Nayê zewicandinê selîmetun keçika ku bêeybdar e Ha? û denîetun qîza mesela şivan e û gavan e ew ya nayê zan zewicandinê bîmeîbe bîmeîbînin nesîbîn. Bi sebîkî seqetê ku dê bavê wî ne şivan û gavan axa ne. Ê ez wilam ji xwe ev ya selîmetun minel uyûbî denîeten. Ha yanî eybê wê tune. Selîmetun ji eybdar yanî seqet û tawî bawî nîne ama denîetun. Denîe yanî qîda şivan û gavan û filan û bêvan e. Ew ya nayê zewcandin ew keçikî bîmeîbîn nesîbîn. Bi sebiyê kî eybdarê seqetê ku dê bavê wî ew hat. Eybdarê seqet nîne lo. Na na binê binê. Bi meîbî nesîbîn yekî ku bi neseba xwe eybdar e. Ez hona. Yanî evê ji jinikê evê jinikê kêmasiya wî di denîetê de ye. Yanî nexweşik e vêxud mesela em bêjin mesleka wê mesleka wê duşik e. Kêmasiya wê di wê de heye. Îja bi yekî ku eybdarê di neseba xwe de ye. Ew jî kêmasî wê ye ma kêmasiya wî di eybdar diya nesebê de heye. A ev. Ti ana sebir dikî a awa binî ti a pê re bêje tê jê fam. Ez olam. Ka tu tu bixwîne îbare. Fela tu fela fela yuzewîcû fela yuzewîcû selîmeten. Fela yuzewwecû nayê zewicandinê selîmetun deniyetun selîmetun minel uyûbî keçika saxlem û deniyetun em bêjin qîza şivan û gavan e qîza çopçî ye ew ya na zewicandinê bî meîbîn bi sebîkî seqetê nesîbîn bi neseba wî saxlem e bi wî sebîyê bi Eybdarê Nesîm ra nayê zewicandin. Eva sebîkî min ê. Ê sebî seqetiya wî ye, ê jinikê jî efendim denayeta wî ya alî bavê min ê. Ha bi meîbî, bi meîbî ez wan ke îdafa, bi meîbî nesîbîn, bi eybdarê nesebê. Ya navê bi eybdarê nesebê. Mêrî lawo bi xwe eybdar e ema neseba wî temam e, ozellîka min ê. Ev ya nesîb û denî têke qarşî hev dû, selîm û meîb jî têke qarşî hev. Di wir de selîmetun denîyetun her dijê pîrekê bû. Erê. Ê wî ca meîbin nesîbin ew jê lawik. Yanî lawik seqet e ema kurê axa ye, keçik jî efendim Seqetiya wê tune feqet qîra şivan û gavan e, ev eviya denga hevdu nade saxlam kişî. Binê a di. Belê. Wela hurretun fasîqetun, mêze keçik hem hur hem fasîq. Doğru mu? Belê. Her du wesfê jinikê ne. A ew ya jî ne deng e, hurretun fasîqetun. Bi ecemiyyin efîfîn, mêze ecemiyyin efîfîn. Deqekî ez welamê te me, deqekî ez îzna te pê heye. Na na xweş e îhawê ku tu dibêjî bi serê me dikeve ama deqekî. Nagirin ew ne wisa? Kî bigire? Te li binî nihêrtiye. Êdin digirin yanî nikam dixwazin. Ey qabil bal ey sawan fi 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 şexsî ve usûlî feyuteber en la yekûne fi wahidin min ciheti zewcî. Neqsun amma yuqabilu min ciheti zewceti ve in kane xeyrun qabilin yekun. Tamam. Erê zoran. Em derbas dibin ve Teşê çawa kir? Belê belê. Yani fela fela tuzewwicu selîmetun nayê zewcandin. Em ewa jî nabe bixwînin. Îbarê Mûsa ya. Fela tuzewwecu selîmetun nayê zewcandin. Yeka eybdar e yeka saxlem e mînel uyûbî, saxlem e ji eyba ye ema denîetun mesleka wê duşik e. A ew nayê zewcandin jî bi meîbîn bi yekî eybdarê û nesîbîn ku neseba wî saxlem e. Wela hurr. Seqet e ema neseba wî saxlem e tê nayê zewcandin. Wela hurretun fasîqetun bi ebdin efîfîn. Belê. Nayê. Keçik hur e ama keçik fasik e. Nimêj nake û ya xwe de serxot e. Ev ya nika nayê zewcandinê bi ebdekî efîf va nayê zewcandin. Tamam. Wela erebiyetun fasîqetun bi ecemiyyin efîfîn. Yeka erebî ye neseba wê bilind e ama fasiq e a bi yekî ecem ku îja neseba wî dişik e û efîfîn îja temîz e, dîndar e, pê re nezewcan. Belê. Fasiq ne, pê re nezewcan. Belê. Wela efîfetin reqîqetin bi fasiqin hurrîn. Wela efîfetun reqîqetun. Wela efîfetun reqîqetun nayê zewcandin. Yeka efîfa ku reqîqetun kole ye. Kesekî tamam dîndar e ama kole ye, cariye ye, nayê zewcandin bi fasiqîn hurrî. A bi yekî fasiqî hurr re nayê zewcandin. Çima? Lîma bi zewcî. Fi suwer el-mezkûreti min el-neqs el-mani'i min el-kefayeti. Çunkî di mêr de van sûretê ku me zikr kir teva de jî kêmasî ke ye ku mani'e ji bûna hingufiyetê re ne hingufê. Kêmasî de neqaset di kê de heye? Lima fi suwer el-mezkûreti min el-neqs el-mani'i min el-kefayeti tamama de jî nuqsanî di lawikê de heye. Tamam. Wela yencebiru, nayê cebirandin, bîma fîhî min el-fadîleti zaîdeti aleyha. Îca fadîletek. Mesela ê dê ewil de efendim nesîbe ew denî ye. Bak di ê sanî de min dengê min tê te. Efendim keçik fasiq e ev ya efîf e. Ê siya de dengê min tê te gene fasiq û efîf. Bir de ecemî mesela erebî. Tamam ez ona. Ê şara de xuya we. Efîfe û reqîqe, fasiqe hurre. Tamam. Îja îja minê ewê kêmasiya wî ku eybdar e bi neseba wî nayê cebrandin û ondan sonra ku efîf be ewê efîftiya wî koletiya wî nacebirîne û mesela efîfe ecemîtiya wî nade cebrandin û mesela fasiq e hurr e ema hurrîtiya wî fasiqtiya wî nade cebrandin a wela yencebîru bîma fîhî minel fadîletî fazîlet kî tê de heye ku zêdetirê ser evê keçikê ye ez zaîdetî eleyha ku zêdeyê ser keçikê ew fazîleta wî nacebirîne wê kêmasiya wî. Kêmasiya lawikî nade. Tamam. Wa muqabil esahî qarşî esahî me got enne denaete nesebîhî tunceberu bi iffetî zahîretî. Evê kêmasiya wî ya nesebê tê cebrandin bi iffeta wî ya zahir. Wa enne el-ummetel erebiyete yuqabiluha el-hurru. Wa enne el-emetel Wa enne el-emetel erebiyete cariyeka ereb yuqabiluha el-hurru el-ecemî. Yekî ku hurrê ecem be eviya qarşilixa wî divîne. Bireqe ecem be ji ber ku hurr e û eviya cariye ye hev yanî ewê kêmasiya wî qapat dike vê hurrîtiya wî ha. Qal el-îmamu we-teneqqî min el we-teneqqîyu min el-hirefi ed-denî'etî yu'aridu es-selahu wîfaqen. Tamam. We-teneqqîyu min el-hirefi ed-denî'etî evê ku paqij be ji van meslekê duşu yu'aridu muaridê pê re dike es-selahu îja mesela vî însanî ehlê selahê ye. Wîfaqen yanî ku her du uyumlî bin ji hev re ya. Wenneqîyu minel hirefî denîyetî ew zilamê ku sinetê pîs yanî çopçî, çoban filan ji vana temîz e, yu'ariduhu li qarşî wî derdikeve silah. Tamam mi? Selahiyet derdikeve. Eger ku selahiyet tayê qarşî hebe ne deng e, selahiyet tune be deng e. Erê. Rast e. Erê zilam. Ca dîsa vêca zilam yekî ew kir min min ji bîra. Weteneqqî minel hirefî denîetî. Belê. Ji terefê zilamê de temîziya senetê denî qîza lawê şivan û gavan û hicamcî û çopçî nebe. Ev ya nika yuariduhu qarşî wî dertê es-silahu selahiyeta keçikî li qarşî wî dertê yanî wî wîfaqen wan dixe denga hevdu yanî wan tîne sewiyekê. Tamam. Ê ema ez ona çawa yanî li qarşî wê tê? Şimdi lawik Kurê şivan û gavan û filan û bêvan nine. Dengim tê te. Feqet di ê di de jî di qarşî de jî keçek efîf e. Keçik efîf e. Ev ifeta keçikê evî ya nika înkî wî lawikê re dengilemîş dike. Wîfaqen yanî çawa mana dikî wîfaqen yanî muwafiq in ji hev re. Wan dike uymîşê hev dike dike muwafiqê hev du ha wan dîne hev du nêzî hev du dike ya. Wel yesaru în utubîre zengînî jî eger were îtîbarkirin yuaridu bi kullî xesletîn xeyrihî. Ji xeyrê xwe bi temamî xesleta re muarede dike. Muarede dike yanî dikeve qarşî. Wexta tu bê îhtîbarkirinê zengînî ku îhtîbar bibe efendim. Ew ya denî ye, ew ya filan e, ew ya bêvan e hema mêrik zengîn e efendim tamam. Belê. Weleyse lehu tezwîcu îbnihi s-segîrî emeten. Weleyse lehu ji bavê re nine tezwîcu îbnihi s-segîretî emeten. Cariyê bizewcîne yetîka wî ew Na, nabe. Çima li întîfaî li întîfaî xewfî zina el muşteritî fî cewazî nîkahîya. Çimkî em bibêjin ditirse ku wê viya zinyayê bike, a ewê tirsa hanê bû ku şert bû di cewaza nîkaha wî de. Yanî kîngê karibû bi yeka cariya re wî bizewicanda ku me bitirsiya wê viya zinyayê bike. Ê ew eviya biçûk e ji xwe. Tirsa zinyayê ji tune nabe ku viya hur e wê bi yeka cariya re bizewicîne nabe. Wekeza meîbetun alel mezheb. Yeka eybdar re jî wê bizewicîne heqê wî tune. Çima? Liennehu xîlaf. Weleyse lehu tezwîcu îbnî segîrî emeten we keza meîbeten alel mezheb. Tamam. Yeka çima? Liennehu xîlaf el-xibteti fela yesûhu. Deqîqe Zulam. Alo. Kartê tune yanî. Çimkî seqeteke tune. Belê Zulam. Yekî panel lazim bû jê xist. Ez Zulam em derbas dibin lêviya min hena. و بل يصح ويثبت وكذا ظلم دقيق لأنه خلاف الخبطة فلا يصح يعني أبيا خلاف كارية كار تبع شلتنا ترابية كعيب درة يزوجني عندي البربيانة صحيحة وفي قول يصح ده قول كده كوجه صحيحة ويثبت له الخيار إذا بلغ الصابت به خيار جرا إذا بلغ وقت اف صبي بالغ بو يعني وقت صبي Bi cariyê re we ya bi meîbê re bê zewcandinê balix bibe kare bes bikin. Belê. Ve ve qet'a ba'duhum el-butlani fi tezwîcihi er-retqa'e ew el-qerna'e. Qet'i, qet'î hinkî ji alima gotine betal e nîkaha sebiyê ku tu wî bizewicînî bi yeka eslî ya goşt ku di tenasul organê wî de. Çima? Lima fî min bezlî malîn fî bid'in la yuntefe'u bihî. Mal mev di tê de heye ku tu malê xwe serf dikî yanî di wî tenasul organê ku menfîet jê nayê dîtin. Belê. Ve yecûzu men la tekafu'e men la tekafu'ehu bi baqîl xîsalî. A durist e men la tekafu'ehu ew kesê ku ne hingûf e bi baqîl xîsalî bi başqa bi başqa xîsalê din e. Ken nesebî. Ve yecuzu durist e tezwîcu îbnî segîretî men wê jinika ku la tukafî ew jinik deng nine hu wî lawikî bi baqîl xîsalî yanî Ev xisletê emetû û meîbetê jê derxe, ewanê retqa û metqayê jê derxe, bi hînkî dinê ka ku keçik ne denga lawikê ye û bîne bav ewê sebiyê segîr li wê keçikê bide nîkaha wê keçikê pê bide kirinê, viya dirust e. Tamam. Ken nesebî wel hîrfetî. Weka ku di neseba xwe de newekevin, di mesleka xwe de newekevin, tu dikarî bizewicînî fil esaet qewlê esaet. Sebiyê xwe yê biçûk yeka kî yê pîrekekî ku neseba wê we ya xwe te sinetê weka ê lawê wî nîne kare pira. Çima? Lienne zewce la yuîru bi îstifraşî men la tekafeehu. La yueyyeru nayê tê eybdarkirinê bi îstifraşî men la tekafeehu. Bi razana tevî yeka ku ne hingûfî be nayê eybdarkirin. Pîrekê ku ne denga wî de ye ew ê pîrekê bike pîreka xwe bûya nayê eybdarkirin. Belê, neam, yethbutu lehu el-xiyaru îza belexe. Ama wextê ku balix bibe jê re xiyar heye kare poşman bibe. Yanî kare nîkaha xwe betal bike. We sanî la yecuzu zalîke ne durist e jê re. Çima? Liennehu qed la yekunu fî xibtetun. Got, Ve yecuzu tezwîca sebiyê men la tukafîhu bi baqîl xîsalî. Belê. Di hinkî xîsala da denga wî de nîne, fîl asad qewlê asah da durist e. Belê. Ê ya wesanî qewlê asahe qarşî la yecuzu zalîke. Di sebiyê ku di denga wî de nîne di xîsalê nesebê û irfetê de ev ya nika. Gotin ne dirust e, li'ennehu qed la yekûnu fîhî ğibtetun, dibe ku kar tê tune be. An kar tê tune be, indî başqa xîsalê din jî ne mukafeyê hev bin, ne dirust e. Belê. Yanî lawik kare çimke bav e, zewicandiye, xweliyê min ji vir e, lawik kare balix bibe, fesxa nîkah. Bes e zolan. He bes. Esaba.